Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk General Mazlûm Ebdî got, Ew çend caran rastî hewldanên kuştinê hatiye, soykast li dijî wî kirine. Dibêje di wan hewldanan de du hevalên wî ku li gel wî bûn şehîd bûne. Wan gelek caran dibêje ew êriş vala derxistin. Got, Di nava şoreşê de tiştên wiha çêdibin. Ew niha xebata xwe berdewam dikin. Mazlûm Ebdî ji Ajansa Mezopotamya re axifî û got, Pêwendiyên wan û Tirkiyê hene, lê di navbera wan û Tirkiyê de rêkeftin nehatine îmzekirin û ew dixwazin ew pêwendî xurtir bibin û bibin hevdîtinên fermî. General Mazlûm Ebdî dibêje, Efrîn û Serê Kanî dagîrkirî ne û ew dixwazin bi Tirkiyê re wê pirsgirêkê çareser bikin. Her wiha got ku Serokê PKK Abdullah Ocalan xwestiye şandek ji Rêveberiya Xweser ji Rojavayê Kurdistanê li Îmralî serdana wî bike. Mazlûm Ebdî dibêje li cem wî tu pirsgirêk tune ne ku biçe Tirkiyê eger ew serdana ji bo Tirkiyê bibe sedema çareserkirina pirsgirêkan.